Silav roj baş hevan nûçeyên ku me amade kirin dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Hemî ne nûçeyên siyasî ne, nûçeyên civakî hene, nûçeyên ku têkildarê edaletê hene, gelek meseleyên cuda hene. Ez hema îro mi tiştên cuda berhev kirine. Ez ji we re pêşkêş bikim. Ez zanim çend deqe dereng ketim li min biborin. Lê ne mesele ye? Ez dibêjim qey ecele we jî tune, ecela min jî tune. Rojekî li zîndanê girtiyekî ji gardiyan dipirse dibe gardiyan saet çi ye? Gardiyan dibêje xêr e me randeviyetê heye li derve. Ji ême jî wisa hevan. Ême em ji xwe sohbet dikin, em tên cem hev, bi hev dişêwirin, meselê me navxweyî hene. Ji ber vê qîmeta saetê tune ez dibêjim qey. Ne mesele ye. Eger we gotibe erê em hema dest pê bikin. Hevalê me jî hêdî hêdî komîser hev dibin. Meseleyekî xwekuştinê heye, ez hema zû bi zû derbas bikim. Li Edliya Şirnexê polîsê bi navê İY polîsê Tirkiye, Kurdê jî Tirkiye jî em nizanin, heqeten ne mühîm e. Di şertên wisa de însan dikeve dewrê. Kurd be, Tirk be, Ereb be ne mesele ye. Meslekê wî jî pîşiya wî jî ne mühîm e. Polîs be yan jî kesekî din be. Ji ber meseleya hevûdû berdanê xwestiya xwe bikuje. Ev jî çîrokeke însan e. Çawa ket vî halî, çima însanekî dikeve vî halî ji ber zewacê. Li Edliya Şirnexê polîsê bi navê İY ku li Müdüriyeta Polîsan ya Şirnexê wezîfedar bû, piştî ku tevlî doza hevberdanê bû, hewlda xwe bikuje, polîs bi giranî birîndar bû. Bi rêya Sekbîsê tevlî danişîna dozê bibû, piştî rûniştina dozê bi dawî bû, çeka xwe derxist û berra serê xwe da. Piştî bûyer qewmî kesên derdorê agahî dan hevalê wî yê polîs, agahî dan tîmên tenduristiyê hatin bi şiklekî ew gihandin nexweşxanê lêbelê difilite nafilite em hê jî nizanin ji ber ku aniha li nexweşxaneya Şirnexê ya dewletê tê tedavîkirin yani antûbekirin antûbê de ye xeteriya jiyana wî didome. Meselekî civakî ye, meselekî însanî ye, meselekî psikolojîk ye, dikare were serê her kesî. İnsan çima hewl didin dawî li jiyana xwe bînin nizanim. Yani ji ber zewacê ye. Ez dibêjim qey hevan divan meseleya da wextê ku merû dikeve nava hereketeke wisa tu elbet tercüba min tune nizanim. Tecrübekî min ê wisa tune û çê jî nabe yani. Merû dibêje qey tu ji bo cezakirina kesê li hemberî xwe dikevî nava tevgerekî bi vî şeklî. Kesê li hemberî te di çavê te de pir biqîmete. Tu pir qîmetê nirxekî mezin didî û sirf tu ji bo wî ceza bikî tola xwe jê hêlinî tu diçî xwe dikî hedefa xwe. Hevalê me psîkolog di nava we de hebin, dikarin va meseleya paşê bi şiklekî şîrove bikin. Lê em derbasî meseleyekê din bibin. Em hêvî nakin were serê tu kesekî tu hevalekî me. Wezareta Karê Derve ya Fransayê ragihand ku ew ê hewlên xwe yên ji bo hêsankirina diyaloga di navbera desthilata Sûriyê û hevkarên xwe yên Qesedê yên Rojavayê Kurdistanê de bidomînin. Wezareta Karê Derve ya Fransayê bi münasebeta salvegera roxîna rejîma Esad daxuyaniyekê nivîskî belav kir. Di vê daxuyaniyê de tê gotin Fransa ji sala 2011 ver ve piştgiriyê dide veguhestina siyasî ya li Sûriyê û helbestên xwe yên siyasî jî didomîne. Wezareta Karê Derve ya Fransayê diyar kir ku wan ji heştê kanûnê 2024 vir ve veguherînekê aştiyan e berfire rêzgitina li mafê hemû pêkhateyan ê civakî ê li Sûriyê xwestin e û di nava hewldanekê bi vî rengî dane. Di wê daxuyaniyê de tê destnîşankirin ku Fransa wê xebatên xwe, hewlên xwe, cehdên xwe yên ji bo asankirina diyaloga di navbera desthilata Sûriyê û hevkarên xwe yên li Rojavayê Kurdistanê de aktif bidomîne wekî ji destpêka qonaxa veguhêz ve soz dabû. Dibêje di beşekî din ya daxuyanî de behsa binpêkirinên mafê mirovan jî dike. Fransayê dibêje ew kiryarên hovane yên li perava Leskiya, Tartus li wan hereman her wiha ew kiryarên hovane yên li Swêdayê li dijî dorziyan li dijî sivîlan hatine kirin. Heta niha me bi tundî ew şermezar kirin lêbelê kemasiyekê heye
ew saziyên ku hatin wezîfedarkirin ji bo lêkolînkirina encaman û cezakirina kesên ku ev komkû jî pêkanîne, dibêje me encama lêkolînan hêjî bi dest nexistiye, kesên ku ev komkû jî pêkanîne hêjî nehatine cezakirin, ji ber vê yekê em nerazîne ji rewşê. Em dixwazin ku encama komkûjiyan were eşkrekirin, ber pirsyar werin cezakirin. Ev jî rewşekî bi vî şeklî ye. Ev jî nûçeyekê din me bi qismî bu were parvê kiribû. Hûn bixwazin ez dikarim qismekî bînim ser ekranê jî lê îjab nake. Çima? Ev keç û xortên ereb in hevanno. Ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatine kirîn bi şeklekî, ketine nava hingê masiyan. Hûn zanin rewşa li herêmê pir zor e. Wextê ku rewşa aborî heqeten xirab be, belkî niyeta wan jî xirab e, ez nizanim. Ez tenê bi aboriyê vegirê nadim. Dedî belkî bi şekrekî ketine bin bandora şovînîzma ereb, şovînîzma Tirk, belkî wekî ereb dixwazin bi Tirkara li hev bikin. Ne tenê gencê ereb jî, gelek gencên Kurd jî hatin kirîn, hatin kirêkirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve. Me vîdeoyan sêr kirin sala borî, di Ronahî TV'de hatin weşandin. Qismekî wê vê derê me parve kir. Diçin îstixbaratê didin dewleta Tirkiye. Navê hin kesan dewlet ji wan re dişîne, ew jî wan tespît dikin, cî wan tespît dikin, koordînet didin wan û ew jî bi dronan lê dixin. Di wê derê de cînayetekî pêk tê, suîqast tê çêkirin. Ew ketine nava muamelekî bi vî şeklî, hereketekî bi vî şeklî. Elbet tu hincet, tu bahane wî tune. Yani bahaneya kuştina insana tune. Ev sîxurê me genç dibin, çi dibin bila bibin, divê em hewl nedin ji wara hincetekî peyda bikin. Rewşa aborî xirab e. Yani ez wan gotinan ji bo vîya bikirnayînim. Wextê ku rewşa aborî xirab be, însan zêdetir dikevin nava vê meylê. Lê elbet tu sedem, tu hincet dibê me wî jê re peyda neke. Sûçek dij mirovahiyê ye, merov bixwaze xirabiyê bigîne hevala hûgirên xwe, derdora xwe, yan jî însanekî. Dibe ku hevalê te nebe jî. Ne rast e. Mesele çi ye? Mesele tîmekî Mîta Tirk hat girtin li Rojavayê Kurdistanê. Hêzên ewlekariya hundirîn jin. Bi daxuyaniyekê ragihand ku toreke ji 3 jin û mêrekî pêkitê ku ji îstixbarata dewleta Tirkiye dagirker re dixebitî, sîxurî dikir, agahiyên li ser noxte, li ser deverên hêzên ewlekariya hundirîn û fermandarên leşkerî yên li bendava Tîşinê û Bakurê Reqayê kom dikirin. Ev tîm hate bêbandorkirin, endamên tîmê hatin girtin. Di daxuyanî de hate destnîşankirin ku hêzên ewlekariya hundirîn ya jinê ên di dezgeha ewlehiya giştî de tor keşif kirine. Vê torê hewl dida bandorê li ewlehiya herêmê bike, bandorê li îstiqrara wê bike, lê bi sayiya şiyariya dezgeha ewlehiyê hewla wan a beriya pêkanînê hate têkbirin. Yani berê ku zirarekî pir ciddî bigînin herêmê hatine girtin. Lê ez dibêjim qey zirar gihandinê jî ji ber ku min qismek li mikurhatinê wan godar kir. Mikurhatinê wan hûn zanin ku derê de ajansa Anhayda ye. Ajansa Anhayda mikurhatinê wan hene. Ez eger bikaribim nîşanê we bidim, didim. Erê min dîtin. Ez nîşanê we dikarim bidim. Ez nîşanê we dikarim bidim. Kurmanciya me min ez dikarim nîşanê we bidim. Yo, ez heyranê kurmanciya we me ya. Kurmancî pir xweş e hevan ya. Ecayîb yek ji zimanên herî dewlemend ê dunyayê. Ne tenê dewlemend jî, xweş. Binêrin, ez ji Farsî hez dikim. Farsî godar dikim. Qismekî fehm dikim. Ez ji Îtalî hez dikim. Tamam, hinek eşk e ama ji Îtalî hez dikim. İspanyolî pir hez dikim. Fransî ecayîb dewlemend e. Fransî süper e. Ê min ez Fransî zanim yani. Dem sî salê xwe li vê derê nava zimanê Fransî de derbas kiriye. Qismekî xwendina xwe bi Fransî kiriye. Hema Kurdî û Fransî de asta hev dane. Di mesela dewlemendiyê de. Elbet Fransî hinek dewlemendtir e.
ji ber ku li ser xebitîne yani zimanekî sedan salan e. Koka xwe ji Latînî digire pir dewlemend e. Lê kurmanciya me hevano qîmeta wî zanibin ecayîb xweş e. Ecayîb herikbar e. Ecayîb tê de müzik heye. Tu bi tona dengê xwe kurmancî dikarî bi kurmancî tu dikarî însanê li hemberî xwe mest bikî. Tu dikarî tesîr li dilê wan bikî. Xweş e. Hindik tona dengê xwe biguherînin. Dedît welatê me hevano çiyayî ye. Wextê ku çiyayî be merov bixwaze xwe bide fehmkirin, merov dengê xwe terbiye nake. Merov bê pîvan diqêre. Wextê tu bê pîvan bixêrî, wextê tu hewl bidî bi dengekî bilind însanê li hemberî xwe îqna bikî, tona dengê te xirab dibe. Wextê tona deng xirab bibe, kurmanciya te jî xirab dibe. Çi lazim e? Hêdî divê em ji wê atmosferê derkevin, tona dengê xwe eyar bikin, eyar bidinê, hinek kêm bikin û ne bi dengê bilind, ne bi qêrînê, ne bi şiddetê lê bi maqûlî, bi estetîkî merov hewl bide însanê li hemberî xwe îqna bike. Yan jî bi zanîna xwe. Wê demê tu dikarî bigî ji hedefa xwe. Wê demê kurmanciya te xweşik dibe. Wê demê tona dengê te otomotîkmen terbiye dibe. Yani hewl nedî bi şiddetê, bi tona dengê bilind însanê hemberî xwe îqna bikî, bi zanîna xwe. Siyasî, dîplomasî, hunerî, çi dibêjî bêje. Ev xweş e, ev rêbazeke hunerî ye. Ev axaftin beşekî hunerê ye. Heqîqeten e. Beşekî senatê ye. Derxistina tona deng beşekî hunerê ye. Mirov xwe bide ser xweş dibe. Bi çi nîşanê we da? كان المسؤولين عندهم هذا الشخص عرف عن حاله إنه اسمه علي ويشتغل مع الاستخبارات التركية، طلب مني معلومات إنه بشأن السد، بعثت له معلومات عن رفيقتين قيادية. بعد ما إنه طلب مني هذين المعلومات، طلب مني إنه أجند له أشخاص بالمنطقة مشان إنه يشتغل معاهم. أنا بعثت له رقم صالحة، بعثت لصالحة الرقم وحكيت لها. 2025 حكت معي مريم إنه قالت عم تتواصل مع الاستخبارات التركية، جندتني لإلهم. تواصلت مع علي مدة أسبوع، بعدها علي حاني على شخص اسمه مالك. حكى معي مالك حاني على شخص ضابط بالاستخبارات التركية جنسيته تركية، لأنه كان عم يحكي معنا عن طريق المترجم، طلب شغل منا. من خلال تواصلي مع مالك بعث لي رابط الكاميرا المخفية، هذا التطبيق يصور الفيديوهات والإحداثيات ويصورها ويبعثها لمالك. بس ew qas. Yani welhasıl hatine girtin, hatine bê tesîr kirin, li ku derê çi kirine hemî hate gotin. Di vê naberê de Qesedê daxuyaniyekê daye hevan. Qesedê çi dibêje? Bakur Rojhilatê Sûriyê yani Rojavayê Kurdistanê wê nebe qada kîndariyê. Di derbarê wan sloganên ku li jaliyê hêzên hikûmeta veguhêz ve hatine avêtin, di derbarê wan sloganan de hin şiyariyên Qesedê hene. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekî sloganên dijber, provokatîv şermezar kirin, komên çekdariyên girêdayî Wezareta Parastinê ya hikûmeta veguhêz ya Sûriyê di pîrozbahiyên doh de sloganên dijberiya Kurdan avêtin. Di daxuyanî de hate gotin ku çekdarên hikûmetê sloganên provokatîv dijminane li dijî Qesedê û gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê avêtine, ev dîmen hişmendiya rejîma Baasê ya ku gelê Sûriye li hember wê serî rakir tîne bîra mirovan. Ev nêzîkatî, ev sekin ji heyecan yan binpêkirinên ferdî wêdetir e, doberekirina kiryarên sîstematîk e, armanc ji van nêzîkatiyan ew e nefretê mezin bikin, gur bikin, xîtabên perçebûn û gefê vejînin, lê di encamê de ev hemû binpêkirinên eşkere ya aştiya navxwayî ye. Di heman demê de hewldaneke ku welat carekê din bikişînin nava çerxa şer a ku Sûriye berdêlên wê yê giran dane. Di vê derê de Qesedê bang li hemû însanan dike
ku nekevin nava van hereketan. Xwe jê dûr bigirin, em ê jî rê nedin ku milletên me li hemberî hebûdû werin sorkirin. Ev jî bi vî şekliyê niha nûçeyekê din em ji we re pêşkêş bikin. Ez pêşniyaza hevalan li ber çavan digirim. Em pêşî nûçeyê xwe pêşkêş dikin, paşê jî em ji xwe re sohbet dikin yan jî şîrovê dikin. Endamê Komîteya Navendî ya Yeketî Niştimanê Kurdistanê yenekê Qubat Talebanî diyar kir ku civîna îro ya pedekî yenekê hatiye paşxistin ve her du alî heftiya pêşiya me li hev bicivin. Serkirdeyê Yeketî Niştimanê Kurdistanê yenekê Qubat Talebanî îro di konferansa rojnamegeriyê de axivî beyan kir danûstandinên ji bo pêkanîna hikûmetê qonaxeke baş derbas kiriye. Ziyareta me ya li Bexdayê derfet û imkanekê baş bû da ku em dîtina aliyên Iraqî fehm bikin. Talebanî li ser çûyîna xwe ya Bexdayê li ser hevdîtinê xwe yên bi serkirdeyên Iraqê re axivî got me piraniya aliyan dîtin, me bi wan re hevdîtin pêkanî, em hest bi pêvajoyeke saskirî dikin, em hêvîdarin ev yek bibe sedema pêkanîna hikûmeteke federal, dibêje Qubat Talebanî. Niha jî em cih bidin hevan nûçeyekê din ya balkêş ew jî ev hunermenda ku hûn dibînin li ser manşetê Pinar Aydınlar miroveke çêpgir e, di nava tevgera Kurd de cih digire, dixebite. Ji ber doza Kurd heta niha pir caran hatiye cezakirin, ketiye zîndanê derketiye. İnsaneke deng xweş e, dengê wê jî gelek xweş e. Stranên gelêrî dibêje. Piranî bi Tirkî dibêje, lê dem bi dem weke sembolîk bi Kurdî jî dibêje. Herî dawiyê strana Selhedîn Demirtaş xwendibû. Hez dike ji Selhedîn Demirtaşê hez dike. Yani dosteke hêja a milletê Kurd e îja ceza lê hatiye birîn. Di çarçoveya lêpirsîna HDK de HDK beşekî sazûmanî ya HDP ye. Yani wekî meclîsa HDP bifikirin. Di çarçoveya lêpirsîna HDK de bi îdaya endametiya rêxistinê 6 sal û 3 meh ceza lê hate birîn. Di çarçoveya lêpirsîna Kongreya Demokratîk ya Gelan HDK de bi îdaya propagandaya rêxistinê bi îdaya endametiya rêxistinê du sûçene propaganda rêxistinê endametiya rêxistinê doz li hunermend Pinar Aydınlarê hatibû vekirin. Rûniştina biryardayînê ya dozê hat li darxistin. Rûniştina dozê li Dadgeha Cezayê Giran ya Sêzdan ya Adliya Stenbolê hat li darxistin. Di wê danişînê de Pinar Aydınlar û parêzerê wê amade bûn. Nûnerên gelek partiyên siyasî jî hatin, nûnerên rêxistinê civaka sivîl jî hatin bi armanca hevkariyê li wê derê amade bû piştgiriya xwe beyan kirin. Pinar Aydınlarê xwest ku biryara tedbîra kontrola adliya di derbarê wê de were rakirin. Doz jî were beraat kirin. Yani tiştekî ucube ye, manawî tune ye. Yani hunermendekî bi nav û denge derdê wê tune propaganda rêxistinê bike, derdê wê tune bibe endama rêxistinê. Ji xwe ew jî dibêje. Yani ez wextê endamê rêxistinê bim, ez dibêjim ez endamê rêxistinê me. Piştî parastina dadgehê bi îdaya endametiya rêxistinê 6 sal û 3 meh ceza li Pinar Aydınlarê hat birî. Ji xwe divê derê de îsyan dike. Yani dibêje ez zanim bibim endam. Ez ji kesekî jî natirsim. Ez ne endamê HDK me jî. Mesela HDK Kongreya Demokratîk a Gelan saziyeke fermî ye li Tirkiye. Qanûnî ye. Beşekî partiya HDP ye. Weke kongre ye yani. Hemî rewşenbîrên Tirkan hemîna qismekî rewşenbîrên Tirkan têda cih digirin, Kurd têda cih digirin. Piranî rojnameger û rewşenbîr û hunermendin têda cih digirin. Weke komîteyeke şêwirmendiyê ye ji bo partiya HP wê demê yani HDP. û tiştekî wisa tune ye yani ez bixwazim bibim endam dibim endam. Ama ez ne HDK'yî me jî derdê ser derdara. Nûçeyek din heye tam li Kelekê hevano li doktorê Kurd cezayê îqdamê hate birîn. Ne tene cezayê îqdamê du cara jî muebet lê hatiye birîn. Kewa mümkün e hevano doktorekî Kurd bijîşk jê re dibêjin bi soranî. Farsî jî dibêjin bijîşk. Ez
doktor hez dikim. Gotina doktor pir hez dikim ji ber ku universal e, gerdûnî ye, navnetewî ye. Çawa çê dibe ku li doktorekî Kurd du cara müebbet, carekî jî cezayê idamê tê birê. Yani cezayê sêdarê. Çawa mümkün e? Li kîjan welatî ev ceza hatiye birîn, emenek şok bin hevanna. Rast e, dadgeha Hewlêrê li doktorekî Kurd du cara müebbet, carekî jî cezayê idamê birê. Yani heta sax be li dünyayê ew ê di hepsê da be û eger ji bo qanûn were cih ew ê îdam bikin. Êdî ez nizanim hevanno. Hevalên li Hewlêrê, hevalên li Başûrê Kurdistanê ji me re bibêjin, ji me re binivîsînin. Îro li herêma li Kurdistanê cezayê îdamê tê pêkanîn ya nayê pêkanîn. Mesela li Tirkiye zemanekî cezayê îdamê hebû lê nedihat pêkanîn. Hê jî heye nayê pêkanîn. Li Îranê heye tê pêkanîn. Li gelek deverên dünyayê cezayê îdamê nayê pêkanîn. Li Başûrê Kurdistanê ev ceza heqeten wekî li Îranê mirov însanan dibîne darvekirî. Yani ez bi xwe şok bûm. Doktorekî çawa xwe dixe wî halê ku du car cezayê müebbetê lê were birîn. Doktor Sîrvan Mehmûd meha Remezanê bû sala borî. Li Hewlêrê radibe hevjîna xwe dikuje, xwesiya xwe dikuje, xezûrê xwe dikuje û baldilza xwe dikuje. Dişa xwe yani baldiz e ne? Dişa xwe dikuje dibêje di nûçeyê de. Bûyer roja sêzdê adarê sal 2025 li Hewlêrê rûda bû. Doktor Sîrvan Mehmûd li taxa fermenberan li Hewlêrê radibe ji xwe re çek û sîlehekî hazir dike, davêje ser mala xezûrê xwe. Kî hey, kî tune hemîd de bergulaye. Yaw ev doktorê me çawa ketvî ruhiyetê, çawa ketvî halî. Mirov şaş dimîne. Dadgeha Hewlêrê îro cezayê darvekirinê û du caran jî cezayê hetayê zindanê daye Doktor Sîrvan Mehmûd. Ecêb tiştekî ye. Heyfa însanan. Parêzer Birzo Saîd hemî mesele piştrast kir. Ev parêzerê wî ye. Dibêje îro dadwer rast e, biryar daye. Dosyeya Doktor Sîrvan Mehmûd dibe xwendiye. Bi kuştina hevjîna xwe, malbata hevjîna xwe temamî hatiye sûcbar kirin. Doktor Sîrvan ji ber kuştina hevjîna xwe bi cezayekî hetayê, mesela ji ber ku hevjîna xwe kuştiye, müebbet xwariye, ji ber ku baldiza xwe kuştiye, cezayê din ê heta müebbetê xwariye, lê tişta ku biye sebebê cezayê îdamê çi ye? Xwezûrê wî, xwesiya wî, ew her du jî bûne cezayê îdamê. Cezayê sêdare yani jê re dibêjin. Li Îranê ji xwe tam rezalet e. Qet neynim ser ekranê dîmenê wan. Rejîma Îranê li girtîgehên bi navê Saveh, Zencan, Kaşan, Kerman, Nîşapûr, İsfahan, Gorgan, Derûdê. Li van girtîgehan heşt girtiyên din darvekir. Ez ê navê girtiyan jî ji we re bêjim ji bo bikeve qeydan. Rejîma Îranê li girtîgehên Zaveh, Zencan, Kaşan, Kerman, Nîşapûr, İsfahan, Gorgan, Derûdê navê girtiyan jî ev e. Borzû Beygî, Kermşah Zakîpûr, Reza Rûfî, Murad Behmanî, Nîma Karamî, Mihemed Baqir Sûrî, Alî Rastegarî, Behram Musevî hemî hatine darvekirin. Di nava 10 mehên destpêkê yên îsal de texmîn bikin ku rejîma Îranê çend însan darvekirine. Em reqemekî bibêjin, bawer bikin bi qasî reqema encama şerran e. Dewleta Îranê li hember milletê xwe ketiye nava şer. Hezar na, 1100 na, 1200 na, 1300 jî na, 1365 însan darvekirine. Dewletekî ew qas însanê xwe çawa dikare darve bike? Ya çawa şox nabin ya? Saziya navnetewî çawa nakevin hereketê?
çawa isyan nakin. Ew insanên xwezapارêz, ew insanên însanparêz, mafê mirovan, netewên yekbûyî, ez nizanim çawa nakevin hereketê ya. 1365 insan bi destê dewletê têne darvekirin. Mesela navbera me Kurdan û dewleta Tirkiye de şer heye, herin bijimêrin ji serê salê heta niha ji her du aliyan ew qas însan nehatine kuştin. Salên borî jî şerekî pir eceyîb heye di navbera dewleta Îranê û milletê Îranê de. Ez dibêjim milletên Îranê, yani Kurd jî, Kurdên Rojhilatê Îranê jî, Rojhilatê Kurdistanê jî di nava wan de ye. Ew jî tên darvekirin. Hemî însanê tên darvekirin ne Kurdin. Îranî bi xwe jî hene. Hinek tiştekî dibêjî li hember rejîmê tê girtin. Li başûrê Kurdistanê li Çemçemalê lehî rabû du însan ciyana xwe ji dest dan. Em sersaxiyê dixwazin ji malbatê wan re. Li Dêrsimê erdhejekî çêbûye, ez bawer nakim erdhejekî pir mezin be. 4.2 pîleyan erdhej çêbû li Dêrsimê. Kengê çêbûye hema beriya saetekî. Navenda erdhejê li Pîlomürê ye. Kurahiya erdhejê 2 kilometre 600 metre, yani pir nekûr e. Kurahiya erdhejê pir nekûr e. Di van demên dawiyê de pir erdhej çê dibin. Hem li Asyayê û hem jî li Tirkiye. Xeterî ye. Eger li Stenbolê erdhej çêbe, millet pir perîşan dibe. Havîn be jî, zivistan be jî. Her du demsalan jî pir zehmet e. Ez hinek li peyamê we binêrim hevan. Yani vê gavê nûçeyên wisa acîl ku ji we re pêşkêş bikin tune. Ji xwe hevalekî ji min re got şîrovê xwe bêhêle dawî û min jî şîrovê xwe ji bîr kirin. Enzam tew min mijar ji bîr kirin. Ji ber vê ez berê xwe didim we. Ez cih didim şîrovên we. Ez ji we re tiştek bêjim, gelek heval telefonê min dikin. Hevalê me nivîskar telefonê min dikin. Hunermend telefonê min dikin. Ez pir şad dibim. Ji ber eleqeya we, eleqeya hunermendê me, nivîskarê me ji bo vê qanalê û piranî jî pîroz dikin. Dibêjin tiştê tu dibêjî, tiştê ku tu derdixî pêş, şîroveyê ku tu dikî, xeta netewî temsîl dike, valahiyekî cidî heye di nava civaka Kurd de. Radyoyên me, televizyonên me, çapemeniya me, van erkê xwe ê xeta netewî bi cih nayîne. Rexnê wanê wisa heye û ev wezîfe bi şeklekî hat ket bû para me. Yani bê hemdê me ev wezîfe êdî bû para me. Me jî soz daye milletê xwe. Em rastiyê çawa dibînin, em ê wisa şîrove bikin. Em ê tiştekî ve neşêrin ji milletê xwe. Hem di derbarê pêvajoyê de, hem di derbarê Rojava de, hem tiştên li gorî menfaeta milletê Kurd çi be, em ê di wê çarçovê de ji milletê xwe re tiştan bibêjin, agahdar bikin. Eger hûn tiştekî bibêjin, ez parvê dikim, tiştekî nebêjin, ez xatir ji we dixwazim. Êvarê saet nihan da 21 de li gorî saeta Ewropayê, em ê ji we re bültenekî têr û tijî amade bikin. Wekî din tiştekî min ji bîr kiribe tune, tenê hema hûn bibin abone, bibin endam, bibin abone. Endam qesta min ew e ha. Katıl butonu heye. Katıl butonu pêlê dikin. Li gorî şertên xwe, imkanên xwe, katıl butonu de hûn piştgirî din vê kanalê. Ya din jî abonetiye. Mala we ava. Spas dikim ji bo hebûna we. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş li bername bin saet 21 de li gorî saeta Ewropayê.